Derbarê fişarên yan bijin gifaşên Bexdayê li ser Herêma Kurdistanê weke şirovekarên siyasî dibêjin ku dihî bi top û teyare û napalman Herêma Kurdistanê enfal dikir, tehcîr dikirin, terhîl dikirin, herwiha der bi der dikirin û niha jî û taybet li piştî sala 2014 bi birîna qotê xelkê Herêma Kurdistanê, bi siyaseta birsîkirina xelkê Herêma Kurdistanê, bi biryarên nedestûriyên Dadgeha Federalî dixwazin ku îradeya xelkê Herêma Kurdistanê bişkînin. Lê di dema sed salên raborî de şirvekarên siyasî dibêjin ku îradeya xelkê Herêma Kurdistanê nehatiye şikandin. Xelkê Herêma Kurdistanê hemîşe gotiye yan mirin, yan neman, yan jiyan. Yanî çok danadetin li hember wan kesan ku dijî mafên Herêma Kurdistanê ne. Derbarê fişarên Bexdayê li ser Herêma Kurdistanê min mêvanek heye. Birêz Doktor İbrahim Simu, mamostayê zanîngeh û şirovekarê siyasî ku li stûdiyên me li Duhokê digel me daye. Doktor Rojbaş tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Yanî vexwendina we çi ye ji bo van fişarên berdewamên Iraqê bo ser Herêma Kurdistanê? Hin di wê baweriyê de ne ku ev fişare ser bigirin yan bibine cihê cêbecêkirina xewn û armancên wan? Rojbaş wek dibêjin heyniya hewa pîroz Remezanaka xêr û xweşî dest xweş bo vê romala hera mezina 24 bo gişt rûdanê deverê. Bi rastî beşekê ji vê axivina cenabê te pêş pirsiyarkirinê gotî ku hindek çavdêrê siyasî dibêjin Adil Ebdulmehdî ku yek ji wan serokwezîranên Iraqê bûye, her duhî li laperê xwe gotiye ku 100 sal borî de heke bi topo napalma bit û evroke birsîkirinê kir bijî, miletekî zîndiye û mileteke di her mînit. Bi rastî ev fişarê têne kirin her ji ziman halê bêjin erebî ku ew bi xwe bi xwe dene xuya kirin û li coreyê wên raportên hewe ku ew fişare ser nagirin. Mîzacekî siyasî ye dete mehkema federalî û mehkema federalî jî cêbecê diket ku hinde ecindeyê daxilî û derveyî ne. Daxilî diyar e kî pê nûneriyatiya wê diket we xaricî jî ron û aşkera ye ne em jê şermê dikin bêjin û ne em lê tirsin em bêjin ku Îran ya ku zal e di van hemî biryaran de ya ku divên wî destûrê 2005 ser rayê wan kêmasiya ku em Kurd lê razî bûyîn û me qebîl kiriye û me pê baş e ku beşekî zor ji viyana me ya Kurdî tê de hebûye vê te cêbecê kirin. La yasihu illa sahih ew e ku destpêkê hewa hinde raportî nayne xwarê ku heş bi zimanê heş sînatorên Amerîkî nameyeka vekirî dayne Joe Biden. Joe Biden weku weku siyaseta Amerîkî û çavpêkeftin gel serokwezîranên Iraqê ne tiştekî seyr e bo me lê tiştê bo me xweş ku eger me Kurda bi xwe Joe Biden dîtbaya renge me wekî va heşt sînatora ev axivniyet xwe negihan banê ku rolê Kurda çend bûye di parastina bûna Amerîka el deverê. Ji ber hindê ez nabînim ev fişarên mehkema federalî tenê mihtacî hindê bûn ku hijyanek tê de hebe. Kak doktor, weke te got ku beşeka sînatoran li Amerîkayê daxwaz ji Joe Biden kiriye ku mercê dîtina Mihemed Şia el Sudanî bibîte ew e ku şayesteyên darên Herêma Kurdistanê bişîne. Wan kêşan çareser bike. Li İtalyayê beriya niha nûnera hikûmeta Herêma Kurdistanê amaje pê kir ku İtalya jî dilgiran e ji van helsûkewtên Bexdayê. Li gelek welatên din yani xelkek li derve li ser astê cîhanê nîgeran e û hewl didin ku ev kêşe bên çareserkirin Bexda mafê Herêma Kurdistanê li gorî destûrî bidet lê boçî xelkek heye di nava Herêma Kurdistanê de wek beşek ji şirovekarên siyasî dibêjin ku ew hewl didin ku wek bêjin derfetê didene Bexdayê didene dadgeha federalî ji bo vê çendê qewareya destûrî Herêma Kurdistanê lawaz bikin yaxud bibine rêgir li hember şandina şayesteyên dareyên Herêma Kurdistanê ji aliyê Bexdayê ve. Her weku her weku we diyar kirî ne seyre Bexda çi biryara bidet û yan çi helsûkewta beramber Kurda bînte pêş lêya şwê seyrtir û ecêbtir dibêjin ew e navxweya Kurdistanê da cihê daxê ye li hewa li hewa. Li hewa neviyana wa û riqiyatiya wa li Hikûmeta Herêma Kurdistanê we sor be sor Partî Dîmokratî Kurdistan ku serkêşiya rêvebirina vê hikûmraniyê dikete li Kurdistanê şêwê hilbijartinê hatiye kirin û destnîşankirina birêz Kak Mesrûr Barzanî renge du tişt welwa dikin. Êk, nerazîbûna wa û neviyana wa û neşiyana wa teqebilkirina kêşe rêvebirina Kurdistanê ji layê Partî Demokratî Kurdistanê ve we ne viyana wa û ne tehemulkirina wa ku ev hels û kewtên birêz Kak Mesrûr Barzanî diket ne xasme jî eger em lêk deneve di wan çend xalêt ku kobûna domahiyê de gotîn ku bo başiyê hemî şerîk in û bo xirabiyê jî bo xirabiyê jî maşa Allah hemî zimanê divekirî ne. Lê ji başiyê jî de cihê daxê ye lê digerin hindek rêza bibîne di nav Ku nav wan rêzêt ku wan biryarêt hatine danan ku xelkî pê han dene xirabiyê. Ez bi dîtina xwe ya kesok ya kesî dibêjim, eva hikûmetê kirî dest xweş, dest xweş û eva bo hikûmetê tê bo Kurdistanê tê tekirin ji derve cihê dinyayekê dest xweşî ye. Eva li Kurdistanê navxweya Kurdistanê neşirînkirina rûyê hikûmraniya Kurdistanê, neşirînkirina niştîmanê Kurdistanê bi def min hêla sor e, li def min hêla sor e wekû nivîserek. Wekû nivîserek ku tu tarê xwe de bi zimanê Kurdî û zimanê Erebî de deme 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 nivîsîn. We tiştê tiştê ji xirê seyrtir ew e hikûmetê em dê bêjin li têra xwe li beşê xwe hinde biryar dan heta wê gavê li wa biryara jî hindek evêt karên evêt pispor di warê aborî aboriyê de her li kanalê tewe derketin got hindek li wa biryara dewlet pê têne guhartin pê têne guhartin lê ser ray hinde re jî hikûmraniya Kurdistanê viya li gel Zor baş e. Doktor te amaje pê kir ku beriya du rojekan Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî komeka biryaran dan. Tevaya wan biryaran ji elif heta ya di berjewendiya hawlatiyan de bûye, di berjewendiya jiyan û jiyara hawlatiyan de bûye, karasanî bûye ji bo hemî Twêjekê li Herêma Kurdistanê. Di heman dem de Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê beriya du rojekan li dema fitarê gotarek pêşkêş kir got yanî gotarek pêşkêş kir û arasteyê hêz û layanên siyasî yên Herêma Kurdistanê kir. Gotî werin waz ji berjewendiyên hizbî û kesokî bînin, me kêşa axêya hey, me kêşeyên neteweyî heyn, me me hewleka hey ji bo lawazkirina qewareya destûrî Herêma Kurdistanê. Pirsyar eve ye boçî ev bereye dirust nabîtin li Herêma Kurdistanê? Boçî xelkek naşte jêr barê van axiftinên Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku babet neteweyî ye, niştîmanî ye, xizmetkirina welatî ye, nek peywendî bi hizbekê ve heye, nek peywendî bi layanekî siyasî ve heye? Belê spas bi rastî eger em lêk deneve herbûna wa ji bo neviyana evan xalê dûr mewda ne wekû niştîman, welat, dewleta kurdî eve di xal û xalbendiyê tu danîne heger hinde cara jî li rojname û govarê di xwe de îşaeta pê bidenê ewan ebed eve def nîne. Ya du ya kak Mesrûr Barzanî ku ji wekî dibêjin ya dûr mewda ye niştîman û welat. Yanî hinde cara eger em lêk deneve em çên hemî gava gileya û ji stêrê nîşana xwe berdene hikûmetê lê em hinde cara jî bila tirazgo bin gel xwe da em çên harîkar bin gel hikûmetê û vê hikûmetê boçî em Şîna te'l ken bila em şirîn ken. Wê şirînkirinê jî ne ew e ku ji bo hindê ye, ji bo hindê ye ku ez evroke mamostayekî zankoyê me an ez evroke wekû nivîserekî xwe demenyasîn ku xelkek hanayê bete hindê ku ka ez ser çilayem ve çilayê ve nîne hêrişê xwe berdene ser me. Eva kak Mesrûr gotî bi dîtina min li fitarê û remezanê û rojeka rojeka pîroz da Destê birayetiyê û destê tesamihê û destê hevêkgirtinê da nîşan bike tu roja paştir jî komeka biryara bêne danan. Ev bi xwe bi xwe nameyeka vekiriye ku belê asoyên hikûmraniya Kurdistanê digeşin lê ev pêngav ev pêngav pêngav û ev wekî dibêjin ev xelkê dikevte di rêyê de ku çit mîdyayê jî da yanî min pê seyr e min pê seyr e mîdya kurdî heta eva eva dij Hikûmraniya Kurdistanê û dij bûna partî serkêşiya vê qiyadê de û ev ê heta hindek ji wan ev ê şerîk in gel hikûmraniya Kurdistanê de cihê daxê ye cihê daxê ye bo destveînana çendenga we şari'ê xwe yê devera ew tê de dijîn ku razî ken ji xwe dê bînî hewla hewla Zor baş e doktor. berova jê wê wê det lê bila em li mîdya bila. Kak Ebbasekê îcaze be. Eger mirov eger mirov gelek eger mirov gelek guh xwe bide te mîdya diş dê mirov bêjit welat nema û ew nema. Hukimranî dê hosa bit. Dê xelkek gelek bêjit û geleket Brîtanya hinda mezin eger spêde şevê tu sehke rojname rojname rojnamevaniya Brîtanî tu bêjî Brîtanya spêdê nema û spêdê dê rabê roj Brîtanya dewleteka zilhêz û wekî xwe ya mayê. Tamam doktor dest xweş. Kurdistanî berev pêş diçit. Kengî min Er bijî doktor spas Doktor Îbrahîm Simo mamostayê zanîngehê û nivîskarekê berniyasê Herêma Kurdistanê ku li stûdyên me li Duhokê digel me bûyî. Gelekî spas.